ولاتیان پارێزگا ڕقا چاوەڕێ بوون گو باژەرە ڕقا بێ ڕزگارکردن تا گۆڤەگەرن ماڵ û karên xwe. Lê piştî rizgarkirinê wan dît vegera li bajarê Reqa di demeke nêz de dijwar e. Lewra wan dest bi peydakirina karekî li bazara kampa Ayna Îsa kir. Piştî ku parêzgeha Reqa rizgar bû, em vegeriyan medî mala me wêran bûye. Em vegeriyan kampê. Me got belkî hêdî hêdî rewş ber bi başiyê ve here. Em vegerin bajarê xwe. Piştî demekê me xwest em vegerin. Lê kiriya xaniyan û firûjgehan pir biha ye. Ji ber vê yekê em di kampê de man û min ev firûjgeha ji xwe re ava kir. Firûjgehên li bazara kampa Ayna Îsa heyî ne wek ên bajarên mezin in û bi biha kar nakin. Lê dîsa firûjkar dibêjin berhema me kêm e. Ji ber piraniya ên di kampê de bêkar in. بضاعة موفرة Hemî kelûpel li bazarê heye. Lê rewşa welatiyan xirab e. Ew nikarin hemû pêdivîn xwe bi dest bêxin. Dema ku rexistiyên mirovî alîkariya pêşkêş dikin, rewşa welatiyan oya bazarê rind dibe. Lê dawiya heyvê dîsa bazar lawaz dibe. Beşekî nişteciyên vê kampê bi guhertina pêdiviyên jiyanê bi êdin re alvêra xwe dikin. Weke bazirganiya dema ku pere tune bû. Gu hewcaya wan ji alîkariya rêxistinê mirovî zêde dimîne, weke riz û nîsk ew tînin bi firûjkaran re bi sibze û fêkera diguherin. ما اللي ما عنده معين وما Ew ê sexbêrî û kar nebitin nikarit fêqî bikirin. Derbarê 20,000 dineme di her mehekê de têra nakin. Eger bikarin carekî yan du cara goştî bikirin yan fêqî bikirin. Erê rojên diyên mehêvê çi bikin. Ew alavên di dineme xelik wan alava difirûşit da fêqî û şînkatiyê pê bikirit. Liva vê bazarê bi alîkariyên tên pêşkêşkirin re girêda ye. Destpêka me hê liva kerîn û firotanê baş e. Lê dawiya me hê lawaz dibe. Lê bi giştî ev bazar daxwaza welatiyên vê kampê bicî dike. Rêberkalo, dengê Amerîka, kampa Ayna Îsa.